Temaşevanê Berbang TV. Bernama Kevneşopên me wek her car mêvanê we ye, tevî we ye û ez pêşkêşvana wê Leyla Çildergûşî xêrhatina we dikim. Bernama me hûn dikarin temaşe bikin her rojê yekşema saeta şeşa paşnîvro bi dema Ewropayê. Temaşevanê rêzdar. Weke dizanin eva çend heftê ne miletê me rabiye ser xilmetê. Dest bi rojîgirtinê xwe dike, dest bi dua dirozgî xwe dike, dest bi xêr û xêrata kiriye û haziriya xwe dîtiye û divîne wekî di vê meha kanûnê de erf edetê xwe, rojên xwe bi serfirazî derbas ke. Rojên şêşims rojên xwedanan hate girtin, êdî paşva man, kê girt jî xwe re xêrek kir û bira rojê wana jî qebûl be û eyda wana jî bimbarek pîroz pîroz be. Lê hefteya tê hefteya tê Êzdîxane dest bi rojên Siltan Êzîd dike û ev rojên Êzîd yên herî ferz in, yê herî giring in û yê herî mecbûr in. Bona çi evna herî giring in û herî ferz in û herî mecbûr in. Îro mêvanê min, mêvanê bernama kevneşopiyên me Şêx Tengîzê Şemsanî vê we re şirove ke û hilbet eger pirsê we jî hebin wê cava pirsê we jî bide. Ez ê niha hîvî rêjê me bikin bira mêvanê min ê rêzdar bîne ser êkranê û em ê bernama xwe berdewam bikin. Kerem ke. Kek Tengîz tu bi xêr hatî bernama kevneşopiyên me. Ez îro gelek şame çaxê we wade dît, wade dît û hûn bûne mêvanê Berbang TV û bernama kevneşopiyên me. Dîsa carekê tu bi xêr hatî, tu ser çava û ser sera hatî. Çavê we neyêşin û şabûneke mezin jî dilê min de ne. Wekî bernama we heye û cima dibîne, pirsê xwe baş dixwaze bide meriva de merivê zane yanî wekî meyî nizanbe gere xwe ker bike û bêje ez nizanim hûn ê min bibaxşînin. Lê wekî ferasatê me digihîje wê pirsê de em gere xeber din, milet gere bizanbe û zaf zaf we razî me. Leyla xwişka min tu û hevalê we kî hene vê pirsê we çêkiriye Xwedê bextê we re be. Dîsa dîsa gelek spas ez dîsa dubare dikim bi xêr hatî ser çavan ser sera hatî. Helbet keko me çawa got mijara me îro dereqa rojên Êzdî û eyda Êzdî de ne û min ev jî got wekî dibêjin ev rojê Êzîd Rojê xirdinevî biborîne. Rojê şêşims û rojê xudanan yanî tu dikarî bigirî dikarî negirî yanî tu eger digirî jî tu xwe re xêrekî dikî. Eva xêr e, xêr e ber bi Xwedê tu xwe re xêrekî dikî. Lê rojê Êzîd eva ferz e digo bona Êzî eva ferz e û eva mecbûrî ye gerekê bê girtinê. Lê heta em derbasî vê pirsê bin çi re eva yanî Mecbûrî ye. Ez dixwazim tu hinekî dîroka wê rojê bikî, eydê bikî. Yanî çira miletê me meha kanûnê de evê eydê derbas dike û eva eva çi eyd e, yanî çi va girêdayî ye. Gelek tiştekî yanî balkêş in ev tişt yanî têne derbaskirinê. Dixwazim tu hinekî şirova wan tişta bikî. Kerem ke. Erê xwişka min. Û serî de heta tu hûn tişta bijî tu bijin ene hûn şêxê ji kî derê ne ji kîjan malê ne hinekê ew dere kurtî bi kurtî dereqa malbeta xwe. Ez şêxim şêxê Şêşimsiya xudanê min şêx Bavik e û em Tilbîsê bûne û pêşiyê dê bavê min tîba çilneha de 1949 de hatine Tilbîsê li wê derê em çêbûne hatine dinê de heta roja vêga em paşê hatine vira Fransayê zarokê me derbas bûn em jî dest mecbûriyê derbasî vira bûne. Kerem ke seha xweş. Wekî em dest pê dikin sava rojî Êzîd û eyda Êzîd xeber didin. Eva rastî jî mecbûrî ye, te ça rast got. Ser navê Rebê min e. Lema jî mecbûrî ye. Lê tiştek tê gotinê de. Ew rojiyê şêşim, rojiyê xudanê malê dixwazî xirde nebe çi hebe jî. Cimat wekî yekî nexweş be. Yekî extiyar be, nikaribe rojiya bigire, bira xwe ra xêrê qazanç ke. Yanî ez nikarim îro rojiya bigirim. Li wî çaxî ez dikarim xêrekê bikim. Yekî kesîb ra, yekî belengaz ra, yanî ez evê dixwazim bêjim wekî dikarim, meyî dikare evê yekê bike, eva ne gune ye û ewa tê qebûlkirinê de. Ya dida xwişka xwe re bêjim em vêga akî bikin, ayê milet bikin. Ser çava ese. Ewa sibe na dusbe em ê robine rojî da. Sê roja em ê rojiyê xwe bigirin, roja çara êdî eyd e, eydeke mezin e, bes pîroziyê milet gişkî dikim. Em destûrê newê jî xwedî me dikar bû îro qewlekî bêje na ez ez ê diakî bikim. Belê. Destûrê navê. Temaşewanî me temaşewanî me bike temamiya Êzdîxanê jî temamiya miletê jî û temama dinyayê jî bike. Erê xwedê yanî ez dava milet dibêjim. Miletê min rastî jî hêjayî wan dia dirozga ye wekî riya miletê me rast be, miletekî zafî kem in, miletekî zafî qerar in, miletekî zafî rem in. Destûrê navê jî xadî. Ya Rebî moderekê te dixwazim, modereke xêrê. Yek şefqet e, yek dewlet e, yek zar e, yek ziman e, yek dîn, yek îman e, yek aqil û yek fehm e. Ya Rebî aqil û fehm serê miletê min de bikî, pirsyareke xêrê halê wan bikî heta roja îro bira bimbarek û pîroz be. Amîn. Eva dua kin me got û careke din jî wekî sawa eydê xeber din erê sawa rojiya xeber din. Sawa rojiya yanî çira vê mehê de tê girtin ev rojî? Yani çi va girêdaye? Yani çi va girêdaye? Dibêjin eva yani ronayî û tehriyê va girêdayê ye. Yani bira şerê ronayî û tehriyê diçe. Yani nema dibînî roj kin in keko piştî rojê me çiqas diçin roj dirêj dibin. Rast dibêjî. Yani nîvekarî dibe. Û destpêka roj zêdebûnê boy wê yekê jî ewa eyda hatiye çêkirinê de. Eyd ser navê Rebê min e. Sultanê Zîdê Sor e. Te min gava din got jî min got wekî eydê lapî pîroz ewa eyda Êzîd e. Ewa mecbûrî ser kurê Êzîdiya gişkan e. Gere bê girtinê de. Sê roja digirin ser birra wê gere ese hebe. Eva qurbana Xwedê ye, yanî qurbana Rebê min e. Zanî sê tişt hene dinya da ji sebeqê qewlê me de tê gotinê de. Divê dibêje cimata xwe de divê sultanê zît Tawus Şîxadî û Tawusî Melekî yek in. Tu inyata wan nekin, ewana zû mirazê mêra wasil dikin. Yanî ez dixwazim bêjim qewlê me de tê gotinê seba Şîxadî tê gotinê divê padşê min î dinê û axiretê. Sewa Tawusî Melek divê îmana min e, serê min e. Sewa Êzdî çî padşê min e. Ew hersêk em dikarin hewa girêdin û ewa hev tevgirêdana wan jî me re yek e. Eva sava eydê çi tê gotinê sê roja berbangê radibin teşiya xwe gere bixwin ese wê rojê Ese ese gerekê paşîv bê şîv gerekê bê şîv ese gere hebe. Wekî şîv tine be eva gune ye nayê qebûlkirinê. Û gere fitar ke bê dest pê destê xwe ser çavê xwe bişo û paşê here ocaxa xwe wekî ocaxa xwe ocaxa wî dûr e diayê ki derê jî hazir be diayê Xwedê li wê derê bike û paşê fitar ke. Ewa sewa sê roja ser hev. Û roja xilaziyê roja xilaziyê em jê re dibêjin roja Erefatê. Erefat nava me da îdî em nizanim wekî em sawa Lalişê xeber din em nizanim lê sawa me Gurcistanê û Ermenistanê heçî îzdî komerî tê de diman. Roja Erefatê em diçûn me serxweşî dida malê wekî dilşikestî ne. Dilşikestî wan wekî sal nekete ortê, eyb neketine ortê da cimat to diçû wê malê serxweşî dida wan da. Yani wana jî textê xwe vedikir xêra xwe dida. Xêncî wê yekê wan rojê ezîz da her malekî gere nanê miriyê xwe dixe. Hemikî serbirî heye ji wê serbiriyê goşt bikelîne û saware hergê çê ye hergê çi nîne malê xwe dexe be malê êzdiya da malê kî debeş. Eva eva pirsa sava eyda êzîd. Êdî sibetirê jî dev zirne tê lêxistinê, kêf nava cimatê de tê çêkirinê de û bimbarekî dine hev de û ewa pirsê me mezin ew e. Erê ewa ese ferz e ser êzîda gerekê ese mêrê êzî hersê roja bigire. Keko dibêjin min nisa jî bîste dibêjin Gelek dînê sivik e. Dîn e. Erê dibêjin ay dînê êzdiya yanî ev gelek sivik e divê nema gelek hêsa derbas dibe, gelek zû derbas dibe. Çi resa dibêjin keko? Çimkî borc zanî borca borcê ser me heye. Borcê Rebê min e. Lê min gava din got jî min got wekî hîle be yanî nexweş be yanî extiyar be qeweta wî nîbe wan rojiya dikare negire. Min eva got, ya dida sivkaya wê çi ye? Sivkaya wê zaf mezin e, borcekê giran nake ser te de. Nabêje te rast e diayê me pênc dia ne rojê de. Ya pişt girêdanê ye, ya berbangê ye, ya nîvro, êvarê û serê ser belgî ye. Eva pênc diayê me êzdiya hene. Lê wekî lema sivik ye, zorê nake ser cimatê tu sibe şeveqa kûr da pênca hişyar bî dia dirozga bikî. Naxêr. Te ki nikaribe bikî tenê rabe gazî şêşims ke, gazî xudanê xwe ke û her tiştê cê be. Eva seba wê yekê sivik be. Kin ben sê rojin jî bêjim ne ne yanî hene milet çaxê mehekê digirin hene milet bêjim gelek 40 rojî digirin rojiya lê me rojê me yanî yê êzîd gelek kirin sê roj. Sivik in. Gele sivik e sê roj e rast e. Tu texmîn jî nakî yanî ça derbar. Heye heye bal me jî hene 40 rojî digirin. Îca ew Ew çilê havînê ne. E, çilê havînê, rojê çilê zivistanê û çilê havînê du cara salê 40 roj 40 roj rojiya digirin. Ew soz mesele yê mîna min te û cimeta dora me wan nakeve. Ewa quliqçê ber ziyaretê kê quliqçê ber ziyaretê ew digirin. Yanî kê dixwaze ke ku eva yanî rojî girtin jî wek xêreke tu xwe re dikî. Ese, ese. Xêreke mezin tu dikî xwe re. Elbet isa ne. Dibêjin tu xêrî xwe re dikî pişt re ev xêr wê ber Xwedê yanî bê qebûlkirinê yanî wê dinyayê axiretê yanî ne. Rast e xwişka min rast e. Sava êzdît me got çi em ê dîsa bêjin. Ewa rojî hanê tênê girtinê sava diherbûna Rebêm alem e. Sê roja sava wî tê girtinê de. Eva pirseke lape mezin e û kî zane kî ilmdar e wê tê dexe ew boy çi tê gotinê de. Belê. Beliyata dinê îcar rojiyê me me got ferz e ferzeke mezin e. Tu dikarî rojiyê şêşims negirî dikarî xirdinebî rojiyê wê negirî lê rojiyê êzîd ese ferzeke mezin ser me ye. Îcar ez evî jî bêjim dibêjim rojê êzî de te çawa got keko te got ese gerekê qurban bê ese na yanî eger mecal çêbe gerekê qurban bê şerjî kirinê lê mesela rojê xirdinevî de ewa pêxûn yanî bêxûn ev tişt gerekê ney yanî şerjî kirin tişt xûn gerekê ney rêtin. Erê na ya xirdinevî xirdinevî mirazbexş e. Û mirazbexş e tu gere xûnê nerêjî. Belê. Erê sava wê yekê pêxûn tu dibêjî pêxûn zanî çawa ne pêxûn wek hewlê ye. Çê dikin ew ê pêxûnê nava milet bela dikin. Nava cimata xwe de bela dikin sava wekî mirazê wan bê sêrî. Keko dîsa ev Ez dîsa dixwazim ev maniya rojê êzdî tu zanî gelek ay çira çima keko yanî hemû milet ez çawa dibînim hemû milet dixwazî wan xrîstiyana hinde dixwazî yanî miletê dinê hemî ev eyd dikeve meha kanûnê de. Ne min got roj erê erê min fehm kir. Meha kanûnê de yanî yanî eyda me jî niha rojê êzîd jî dikeve meha kanûnê de. Yan jî ev mena mena wê gelek kûr e texmîna min ev mena eva ev dirêjbûna rojê kimbûna yanî rojê paşê dirêjbûna rojê ev mena wê gelek kûr e ay dereqa wî keko tu çi dikarî yanî divekî. Serhatîk heye, çîrokek heye dera xwe van tişta dibêjin. Na, tenê tiştek heye wekî me got roj û şev dibe yek. Yani heta vê meha kanûnê ji meha îlonê de dest pê kirî diha kêm dibû kêm dibû. Rojê tavê rojê roj kêm dibû. Roj Êcar heta vê meha kanûnê heta 22 mehê disekine. Disekine wê şûn de zêde dibe. Yani ber bi ronkayê diçin em. Û ew lema jî vê rojê em eyda wî digirin, qurbana tîntên şerjê dikin sewa Rebê min. Wekî ew her tişt destê Rebê min dane. Û lema jî em tîntên borc tiştê xwe de dihêlin, wekî ew borcekî mezin e û xwe re xêrê qazanc dikin, ew qurbanê didin wekî şikir roja îro wekî roj zêde dibin. Ez dixwazim carkê jî biwakirînim çaxê bê bê şîr îzin tine merî roja bigire. Yanî te razê şeve xirabî bêjî ez rojî me esa çênabe. Gerek ese gere ese gere ese bigirî. Lê qirar hebû hinek digotin zanîn berê tê bîram de digot ez sond xwarî me ez ê sond bixwim bê şîv paşîv ez ê rojiya bigirim. Naxêr ne rast e. Gere ese rabe paşîvê bike û paşê şîv fitar ke. Keko pirseke esa jî zanî berê em çaxê zaro bûn me digot ez rojî seva pîrka xwe digirim seva kalkê xwe digirim nizam seva kê digirim yanî te hêja got çaxê ev rojê me hemû boy xuda ne. Erê. Boy xudê ye boy êzîdê sor e. Boy rebê male me rast. Rojiya bê rebê elem erê em digirin. Lê esa çê dibe çaxê ay dîsa tu seva yekî bêjim Ez îro nexweş im nikarim lê zara min radibe divê ez ê îro desta te rojî bigirim. Yanî tiştê çê dibe yanî na. Nizanim. Çê dibe, çê dibe. Wekî ne min pêş de got yekî nexweş be yanî extiyar be nikaribe rojiya bigire xwe re xêrê gere çêke xêrekî bike bide yekî pere be hergê zêr be hergê şe be bide yekî da xêr xêrata bike û wekî ewa bê qebûlkirinê. Yani dîsa zanî yê nexweş û yê extiyar Rebê malem çaxê dergê cinetê vedike wekî wana emrê xwe de cahiltiya xwe de girtiye rojî û paşê dî mezin biye nikare rojiya bigire wan re qebûl dibe derê cinetê li wan vedibe. Aha, esa. Esa çê dibe yanî yek dest te rojiya bigire. Erê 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 çê dibe ça çê nabe. Evê jî dibêjin divê giraniya giraniya nanekê wek giraniya te yanî pezekî şerjîkî. Ev jî dibe karî nanê germ jî derxî. Erê van desa rojiya nanê germ derxî. Ilmê me de heye şîxadî çaxê tê lalişê cemaet top dibe here dîtina laliş dîtina şîxadî. Pîrek hebû navê Xoşawî bû. Belengaz bû gele belengaz bû. Heta nan jî jê re hizret bû. Ew pîreka xwe bû. Wê rojê pîreka wî nan lê dixe, nanê ce. Û eva Xoşawî ber xwe dikeve divê cemaet kişiya çû şîxadî bibîne ez nikarim herim. Pîreka wî dibêje de divê ewa nanê ce ye min lê xistiye tu jî nanê ce hilde bibe here dîtina şîxadî. Radbe bar dike diçe nanê xwe hildide diçe dîna xwe dê û me cemaet isa topî ser hev ke bê hesaf. Kê ga aniye kê kîska zêra aniye kê çi aniye. Û ew şerm dike nanê xwe dike binê ebê xwe de û kêlekê disekine. Şîxadî we eyan e. Dike gazî pîrê min î xoşewa ye. Ew nanê binê eba min re weke ga ye. Ewa pirseka sewa te min got wekî yanê dixwazî nanek be dixwazî çi hebe yek e. Xêr xêrate wekî dilê xwe temiz dilê xwe paqij didî ew bal rebê min yek e. Yanî keko tu xaxa baş zanî çaxê gelek wade yanî pevgirêdana me tevî tevî welêt tune bû, tevî Kurdistanê tune bû, tevî Laliş tune bû yanî em qetiya bûn, em zû de hatibûn û gelek erf adetê me gelek tişt gelek tişt wan rev û bezê de me hanî inda kiriye me hanî kêm yanî em çê dikin yanî tiştekî îsa tu çawa dibînî niha girêdana me tevî wana û gelek gelek. Mesela eyda Şêşem Seeda eyda Xwedana me derbas nedikir yanî me nedikir bal me ev tişt em gerekê bêjin rastî me nizanbû me ev tişt ne nedikir lê îro şikir ev rê dib vebûne derge vebûne em gelek xemxorê miletê me hene micewirê me yanî zaneyê me şirove dikin yanî dibine mêvan û em wisa pê dihesin çaxê dîroka me yanî gelek kevn e û gelek tiştê nû hene. Yanî tu ça van tişta dibînî keko? Yanî çima çima ev tişt wisa bû? Çima me ne yanî ez dixwazim fikra te dereqa wê yekê. Qerara me her tiştê me ji ber lalişê tê. Ewa em zanin. Îcar gele sal gele sed sala ha sed sala zêdetir em wî jî qetiya bûn. Îcar tê bîra min de ele ez çûk bûm bavê min ê remetî radibû rojek pêşiya rojiyê êzîd yanî duşemê îcar digot me digot hûn çi rasta dikin ne sêşemê digirin digot em berva radibin. Yani ew dayika min jî dayika min digot ez seva xudan digirim digot ev tişt. Dibînî berva radibin yani ew fikrê kal bavê me kêm bûne ji wê yekê wekî go rojiyê êzîd eyda êzîd îdî ew rojiyê tinê me bîr kir. Hinek digot xudanê malê re digirim hinek digot berva diçim îdî ew hate indakirinê. Heta van paşwextê rê vebû çûyîn hatin kete orta me de em pê hesiyan wekî sê heftê ser hev sê roj sê roj ya Şêşimse ya Xudanê malê ye û paşê ya Siltanê Zîdê Sor e. Ewa yek ya tu da gele ew me qe nizanbû batizmî me nizanbû çile me nizanbû tiştê sobal me tune bû. Îcar ewa girêdayê wekî em dûr bûn. Îcar xêncî wê yekê lêla xwe ji te re bêjim wedê rê hate girtin hê Sovyet hate dinê da komûnîst hatine dewlet çêkirin rê hate girtinê da. 70 80 sal 90 sal derbas bû em neçûn nedihatin. Berê qewal digerandin qewal dihatin aliyê Rûsyayê jî em bêjin Ermenistanê diçûne Iraqê diçûne Sûriyeyê sincaq digerandin. Sincaq digerandin qewal diçûn îcar cimat top dibû pirsa li wan dikirin ça îro tu pirsa me dikî û cimatê pê dihesînî. Ew jî diçûne ji bal qewala qewal sincaq digerandin cimatê maşê xwe datînî û pirsa li wan dikin îcar pirsê wan şirove dikirin. Îcar rê hate girtinê me bîr kir. Keko niha temaşevanekî me dinivîse xaxa ji Lalişê ye micevirê ber mizgefta evkê ya Memî Şiwane Memî Şiwane û min gelek dixwest bibiya mêvanê me lê mixabin dest tenduristiya xwe nikaribû careke din helbet em ê ese evkê Ev bibînin pirsek dinivîse çaxê ser pirsa min çaxê dabû we dibêje çaxê biborînin bi tenê kur yan keç dikarin roja ji ber dayî yan ji ber bavê bavê xwe bigirin. Yanî tenê keç û kur dikarin yanî yê dinê nikarin. Na. Çiqas fikra te min te fehm kir. Bêje wî camêrî qey me dibîşî Kî hebeşî, kî hebeşî. Kur û keç filanke ewana qe hewciyê wan xêr xêrata nîn û wekî xêr bêk bigihîje wan da. Ew dikare dewsa bavê xwe û diya xwe bigire. Lê dimîne wekî ew tu merî heye bêîlac e, ne kurê wî heye ne qîza wî heye, bêzuret e. Li wî çaxî ew ê xêrekê bike û bide kê da jî dewsa wî rojiya bigirin. Ew tê qebûlkirinê de. Aha, ger ki tiştekî bide paşê. Ese xêrekî texe. Xwe re xêrê bike. Yani yani tu ez dixwazim bêjim devsa miriya aha çûne ser dilovaniya Xwedê. Yani îcar îzin tune tu devsa wana roja bigirî. Bona wana ne ku devsa wana bona wana roja bigirî. Na na rojî têne girtinê boy navê sultanê zî de. Yani boy navê melekan e. Yani tu baş keko lê rojî girtin rast e yani seva sultanê zî digirî xêrek ji xwe re dikî lê rojî girtin tenê eva yani tenê. Xwarin û nexwarinê wa yanî ev kê wa girêdayî nîne. Xêncî wê jî eva eva roj in çaxê tu gerekê yanî bi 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 her cureyî bêyî paqijkirin, bêyî zelalkirin, bi rehê xwe ve, bi hundirê xwe ve, bi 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 devê xwe ve, bi gotinê xwe ve yanî gerekê tu mirova biborînî yanî tenê qenciyê miletê me miletê qenciyê ye keko. Miletê xilmetê ye ya yanî nema jî ez dibêjim eva yanî gerekê ev tişt bê kirin ese. Û ne ku tenê miletê me xwe xwe miletê qenciyê ça min got lê ne ku tenê wê rojê lê ev her sê roj gelek gelek giring in. Gelek balkêş in ev her sê roj. Ew her sê roj. Hev re xeber nade. Bêje. Kerem ke. Ew ew her sê roj ferz in, ferzê mezin e ser me. Ew bêgilî ye. Lê çi dimîne pirsa Êzdîtayê kibûret devê wî dernekeve, çê êtî devê wî dernekeve, dilê wî gere paqiş be. Te ça got gere hev biborînin. Van rojê ezîz çiqa şer çêbe jî, çiqa orta me de xirabî hebe, wê rojê gere her tiştî bîr kin û hev biborînin. Eva pirsa heye, berê de hatiye gotinê heta roja îro. Lê ez bi rastiyê gere xeber dim. Pirsê issa nava me de hatiye bîrkirinê de em timê issa em dibêjin gere ha be. Lê hela hê issa nîne. Nakin yanî e. Yanî û ev tişt bê kirinê ne ku bona du roja anî sê roja yanî eger tu eger tu ya lêborînê dixwazî yanî jî gerekê yanî bi dil bi dilekî paqij bê kirin. Erê. Yani bi dilekî temiz bê kirin yani. Rast. Keko niha fikra te dereqa cehalê me. Tu bixa tu bixa bira Ewropayê. Yani Gurcistanê divekî her tişt her tişt çi Çi lalişê yanî niha lalişa Nûranî tê kirin, çi Şengalê dihate kirin yanî dibe ki ev her tişt ne ba me ez dixwazim bêjim ne ku tenê Gurcistan yanî Sovêta berê de Êzdîxana Sovêta berê de yanî her tişt nehatiye xweykirin lê tiştê giring mihim hatibû xweykirinê. Me zimanê xwe xwey kir, me erf edetê xwe xwey kir, me dînê xwe xwey kir keko û ev erf yanî ev eydê eydê xwe yê yanî sereke yanî lazim me xwe me xwe kir ev tişt. Niha em bela bûn. Eva qedera miletê me ye, ev fermanê têne serê milet bi her aliya ve jî yanî em bela bûn. Em bela bûn tu bi xwe jî niha Ewropayê rûdinê û ez jî dibînim çaxê Cihal ne ku tenê, ez naxwazim bêjim tenê dînê xwe, zimanê xwe jî hînda dikin keko. Ziman jî hînda dikin. Yanî ev dînê me bi zimanê me hatiye nivîsarî. Eger tu nizanbî evî zimanê nikarî bixwînî jî nikarî yanî dîroka xwe jî bizanbî. Yanî fikra te dereqa yekî çi ye? Em çi gerekê bikin? Çi gerekê bê kirin? Her te razî me. Yani yani serî de tu dikarî bêjî ela niha rewş axa xwe Fransayê çan e. Ez Belçîka rû dinim ez nizanim. Yani Fransayê tu bajarê tu tê de dimînî jî ez bêjim wek gundekî Êzdiyayê biçûk e. Yani gelek milet tê de heye yani Êzdî yani bêjim em vira bela bûne lê wî bajarê we de gelek mal in. Yani tu çi dikarî Bazara Lîlê de vê gayîdî em derbazî şerekî başqe bûne ez sêkoyê me va. Lê mala anzorê min hela hê Lîlê de ne. 250 malê êzdiyan e. 250 Xêncî wê yekê xuşkê ewa heft heşt sal e em çaxê hatin nehatin me mala êzdiya vekir. Organizasyon vekir. Sava êzdiya. Heta naka şî ofîsa me şî heye. Êdî me hevbijartin çêkir naka vê gavê xortekî cahal e navê wî Artur e ji gundê Emo ye ew seroktiyê dike cimatê tê wê derê diçe xêncî her tiştî cahalê xwe tîne li wê derê zarê biçûk hînî reqasa êziya dikin hînî ziman dikin û em cara jî diçine li wê derê de sava dîn sava em bêjin pirsê dînî em xeber din tev cihalê xwe jî tev mezina jî ese nîne tev cihala bêjî ew tu merî heye heftê heştê sal emrê wî ye û pirsê dînî haqa zaf nizanin kêm zanin. Û çaxê tu wana ra giliya dikî şirove dikî dilê wan jî pê re fire dibe, dilê wan jî pê re şa dibe. Îja çi dimîne wan pirsê te hêja got wekî wê halê me êziya ça be. Zaf çetin e zanî. Çi dimîne pirsa Gurcistanê, Ermenistanê ziyaretê mezin wê derê hatine avakirinê de û cimat xwe ziyaretê digire. Û zane jî li wê derê hene, şêx pîr jî hene û dezdar jî hene. Tên li wê derê zara hîn dikin, ça hebe jî pir hindik. Û pirtûkê me jî derdikevin ser zimanê êzdikî û ser zimanê başqe jî pirtûk vedikin, derdbiz dikin. Me jî xwestiye me re jî dişînin cara. Îca ki derê tomerî dimînî li wê derê hêsa ye. Wê derê çê dibe wekî milet xwe inda neke. Ne dînê xwe inda ke, ne zimanê xwe. Lê çi dimîne pirsê wekî şehrekî mezin da 100,000 200,000 şeher e û tê de du malê êzdiyan e, al wî çaxî çetin e. Qewme bihelin. Keko tu zanî ça bû mesela yanê çaxê erf rojê erf erefeta yanî şêx pîr mal mal digere. Ez xwe xwe jî îsa tê bîrne ez îsa mezin bûme nema jî ev yanî hezkirin nav me de maye. Şêx pîr dihatine malê dihatine ber xudanê malê disekinîn û erkê disekinîn diha dirozger dikirin paşê rûdiniştin şek şirove dikirin yek diçûn. Niha elbet em bela bûne lê çawa te got bal wa gelek in. Ya westa çê dibe bêjim gelek texmîna min xêncî te vira gelek şêx pîr jî hene erê dîsa Gelek hene, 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 gelek hene. Gelek hene. Yanî îsa dibe hûn diçine malê hev diçin yanî malê mirîdê xwe. Wekî mirîdê ne ku tenê roja Eid Erefat e yanî rojê din Me fehm kir tu çi dibêjî. Wekî mirîdê te ye tu terêqî mirîdê te ne dest xwe wî tine qirarê bi xerqe her tiştî ba. Li wî çaxî tu gere borca borcekî mezne ser wî terêqî re be here mala mirîdê xwe. Lê wekî ku mirîdê wî ne li vir e û destê wî dûr e pê nikare bigihîjê de. Li wî çaxê gere îznê ji terêqa xwe hergê telefon hebe, hergê çi hebe, îznê terêqa xwe bixwaze destê xwe biguhêze. Yanê bê terêq heta terêq neçe wê malê di a di rozga li wê malê neke çê nabe. Gere ese yek tiştekî so hebe ortê de. Keko bisene mirîdê te nînin lê miletê te ye. Eger miletê te ye tu gerekê yanî ça te hêja got em diçine vê mala êzdiya yanî çawa vekiriye organîzasyon çaxê tên hûn wana re şirove dikin. Ê ev jî ev jî hînkirin e. Baş giriye na. Te min fehm nekir çimkî ez te re çi dibêjim. Wekî îro ez rojiyê van ezîza van rojiyê êzî yanî xirdinevî ez herme mala mirîd mirîdê xwe hesab ke borcê xwe hesab ke rabe xêr xêratê miriyê xwe bide min. Ez wê yekê qebûl nakim. Şêxê wî heye, şêxê wî hezar sale heye, xudanê wî heye. Ez rabim herim bigerim nav wan da çi dimîne pirsa dua dirûzga û şîretka şîreta em hev dibînin û diçine malê hev da şî. Lê ez muqabilî wê yekê me wekî ez ne şêxê wê malê me, ez rabim herime wê malê û wê rojiya rojiya da û ew mirîdê rabe bêje aha şêx hatiye mala min da Wê dexe xêr xêrata bide min da. Ez muqabil im. Ez wê yekê nikarim qebûl bikim. Esa ne rojê roja da na lê esa hûn dikarin herin şîreta bikin milet hîn kin milet hîn kin yanî dîroka dîn şirove kin nema cahil hene zarok hene mal de keko yek gerekê wana Ew rast e, ez te re eva borcê we ye texmîna min çaxê yanî borcê terîqetê ye. Rast e, borcê terîqetî ye, borcê dînî ye. Rê rêberê dîn in em. Lê min giliyê xwe diwekilînim. Wekî wan rojê ezîz da ez rabim herim, li wî çaxî tê hesabê ez diçim û zorê dikime ser mirîda da wekî xêr xêratê xwe dexim bidine min da. Bo wê yekê ez dibêjim rojiyê da nabe. Lê rojê dinê kîjan roj jî hebe tu dibêjî em min got hêja mala êzdiya çêbiye. Mala êzdiya de to bidibin terdîne xwe dê rojekê sê roja çar roja îzna me heye hefteyekê de top bin. Wê derê 20 30 kes tê rûtinê. Li wî çaxî em rûtinên xeber didin, herkê pirsa didin, şirove dikin çiqo em dikarin. Lê çûyîna mala hezar carî tu nikarî rabî herî malê gişka. Dûrî hev nişî. Ew tiştekî çetin e. Keko pirseke esa jî dibêjin yanî me got çaxê eva Qurnatê ev dînê me yanî ez nizanim ça em bûne nebûne ev êzîtiya me ye yanî em wisa çêbûne û heta yanî dawî jî vê ser in. Lê gelek gelek niha hatiye guhastin. Yanî hinek hinek diçin dînê xwe derdikevin, hinek yanî bi hinek bi mecbûrî, hinek bi hinek bi raza dilya dilê xwe yanî eva çi ye kêmasiya nezaniya nezaniya dînî ye yanî kê ye wê wê Ev çarçoyê de kê ye gunehkariya kê ye? Kêmasiya dê bavan e, kêmasiya biborîne ez xulam terîqetê yanî kêmasiya yanî kêmasiya kê ye çaxê cahalê me niha sa hinekî hinekî kêm ez eger eger dînê xwe dernakem jî hinek kêm gudariya xwe didine ser wê dînê me yî bedev e kevne kevnar e û yanî Ez bawer dikim temamiya dînê dinê dînê me eva havînê temamiya yanî şaristaniyê ye. Havînê mirovatiyê ye temam yanî her tişt dînê me dest pê bûye. Yanî çira ev cihalê me hinek kisa kêm kêm gudariya wê dînê xwe dikin. Cihê ewil eva borcekî giran ser dê bavan e. Eva ese bê gilî ye wekî mal da tev zara xwe re şîret nekin nebêjin wekî tu êzdî Xwedê nekirî tu bi herî tê heram bî tê ha bî tê ha bî. Eva şîretê dê û bavan e. Çi dimîne pirsa tu terîqê te got. Terîq jî wekî Biborîne ez Erê, na, na, em hev re gerekî tiştekî bikin hev re yanî gotina min ev bû. Rast e hev re wekî bê kirin ese cî me re lazim e. Cî lazim e milet top be wê derê. Ça îro binê re her rojê ladê dînê başqe dînê xrîstiyana te dîna xwe dê cimat top dibe tê dikeve di wê derê de û dua dirozgel wê derê tê kirinê de hev re şirove dikin giliya û yanî dixwazim bêjim tifaqa wan te çêkirinê ye. Ya me na ya me hela tune berê em kompakt diman. Te dîna xwe dayê gundê Axbaranê donzdeh sêzdeh gundê Axbaranê hebûn gişkî kêleka hebûn gişkî êzdî bûn. Tu biçoyî kideyê de jî derê gişka jî vekir bû boy te. Te yê rûnişta xeber da şevbêriya xwe dikirin ode hebûn. Ewa gişkî sava hînbûnê ewa gişkî ça dibe înstîtûta me êzdiya bû. Ya îro zaf hev dûr ketine lê borcê giran ser dê bawan e. Rast e terêq jî gere bikar be here malê mirîdê xwe da cihalê wan re xeber de cihalê wan şîret ke lê dîsa dibêjim dûr e. Îdî em dûrî hev ketine zaf çetine eva pirsa. Lê lê eva pirsgirêk e, eva problemek e gerekê ser wê problemê bê yanî xebat bê kirinî. Erê berê. Niha warê hinekî kerem ke. Leyla Ezîzê Îsko gele cimat lê nas dikir heta roja îro jî navê wî tê gotinê de. Radibû nava cimatê de xeber dida. Bêjin wekî şêx pîr bigotana wê binê wê bigotana binê re kara xwe digerin. Ewî nava cimatê de radibû digo digo ez cihalê xwe re dibêjim. Gelî cihala hûn diçine destê terîqê xwe hûn xwe re xêrê qazanc dikin. Nek wekî terîq îro soz mesele yekî bedew e yan kî haye. Na pê wî destê wî terîqî miriyê we hatiye morkirinê de û rayê wî çûye qendîlê. A pirsê ha digote miletê xwe de. Îca hineka bar dikir, hinek wekî bar nedikirin. Sê çar cerba jê re digotin. Ew hîngê ewa qirara ma. Îro hezara derbekê tu binêrî biçî cem mala mirîdekî bê destê terîqa xwe de. Îdî ew jî tê hindik tê endakirinê de. Keko ev kultur nav miletê me de ne ku tenê terîqa mezina jî tu diçî destê mezina jî keko eva eva kultura me ye. Rast e aliyê Iraqê û aliyê Tirkiyeyê wesa ne. Me me esa Gurcistanê û Ermenistanê nedikirin. Diçûne testê der terîqî tenê. Îca ewa cem hat Buldanê da. Eva rabûn rûştandina me ye keko eva kultura me ye. Eva yani qedrê mezin a digrî diçî destê wî. Eva yani hemî ne ku temamiya Kurdistanê de ev ku yani Kurd jî milet hemî sa dike qedrê mezin e heye heta niha jî te çawa got Tirkî jî hemû ca jî heye. Keko pirseke min heye ez timê dixwazim bipirsim. Niha tiştek bûye mode nav êzdî êzdî Sovêta berê de yani Zanî çi dikin? Reme mirî hemiya be. Reme mirî giska be. Mirî ebe ji keko can koreyî bûna dilî te û yanî tînin rojbûyîna roja mirinê yanî didine kifşê. Roj rojbûyînê jî dikin roja bûyîna wî. Mirî miriye roj bûyîna nizam eva rast e yanî ne rast e. Nema gelek cara min bîste dibêjin eva Yani rojbûyîna miriya tune ne yani. Rast e. Ez te re qayil im. Ewropayê nîvê zaf Ewropayê se çêbiye. Na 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 Tilbîsê da jî nevêje Ewropayê. Ewa teze diqewime Tilbîsê lê em hatin nehatin radibin diçine ser mezel divê îro rojbûyîna wî ye. Belê. Ê rojbûyîna wî bû. Îdî bê mene bira dilê kesekî neyîşe remel miriyê me giska be. Belê. Îdî miriye îdî ketiye binê erdê de çi rojbûyîn. Îdî rojbûyîn pê re tine ye. Erê tu dikarî bêyî ser mezelê wî bêjin a dirûzgekî bikî roja mirinê ye. Ew kîjan rojê çûye wefat bûye wê rojê bêy dilê xwe pê re rehet kî çend gilaşî ber ser mezelê wî bêjî bisirî herî mala xwe. Lê rojbûn tîn tên kêfa datînin. Ew E e e texte rast bikin yanî tiştekî îsa. Ew ne rast e. Erê ez dixwazim milet bizan be yanî gelek tiştê zêde zêde dikin kîjan jî ne lazim e. Çi edetê me ye bira eva bê xwaykirin. Yanî ne ku tiştê teze ne lazim ser de bê zêdekirin. Rast e xwişka min rast e. Xêncî wê yekê şî. Bi devê wan bê gotin. Leyla xwişkê xêncî wê yekê şî textê şînê textê xêrê û yê şaya hev nayê bijartinê. Isa kirine hela textê xêrê daha zêde dikin nek yê şaya. Gere bê cidakirinê. Me ez te re rast bêjim Sovyetê de Ermenistan wê wê pirsê de daha zêde bûn nek telvîswana nek bira Ewropayê. Wê derê te dîna xwe dayê goşt dikelandin xêr xêra te. Û em bêjin pencar bû hergê penîr bû çe bû datîne ser texte xêra wî dihate xwarinê. Vêga wê pînin salata çêkin nizam çi bikin masî kira tînin tên. Xelq tîne tê wê masî kira dixwe û goştê xêrê naxwinî dî. Ew jî ne rast e. Gere sa bikin şêx pîrçaxê diçine cîkî de gere bêjine xweyê kê wê kêrê de wekî gurra te nekirin li wî çaxî pişta xwe bidî herî. Wa li wî çaxî wê heşê wan bikeve serê wan de. Helbet gerekê isa bikin lê isa jî nayê kirin. Min ê îro gelek bixwesta, min ê îro gelek bixwesta çaxê mêvanekî me ji ji Lalişê jî vir hazir bûye û yanî bigota rastî jî ça tê kirin û em ne ça vir derbas dikin. Helbet rojeke em ê evî jî çêkin û û mijara me cuda dereqa xêr xêrata be yanî ne ku îro dereqa Eydê ye yanî dereqa rojê êzî din em kin. Dîsa çi rojê êzî de îzin heye merî çaxê bike û çi îzin tune merî bike keko? Roja roja eydê yanî her sê roja te dibêjî. Yanî roja de mesela min ev jî bîstiye roja rojê xirdinewî de divê tu gerekê ne ne Yani avê xwe bikî, ne gerekê paqij kî, ne gerekê nizam tiştekî gerekê nekî, ne ev jî tê bîra min ne ne pakî xwe dişûştin jî yanî em rastî jî ev yanî tiştekî se tu niha vira wê dinya evkê de dijî tu nikarî neçî kar jî û e û divê gerekê ranezê te eger tu raz tu rojiya digirî û radizê divê eva ne rast e yanî îsa morî nakeve devê te tiştekî ser ne nema ez dibêjim ay çi îzin heye û çi îzin tune ne. Her tişt rojiya de her tişt îzin heye. Îzna çi heye? Gava din te got, te got wekî xew, xewê ça bê xew bimîne tu gunekarî. Xênciyekî xwe neşoyî. Qirê jî dûrî te pêket, dûrî cimatê gişka pêket û neborînin. Rojî digirî, şeveqê rabû rojî girt, heta êvarê fitar kir, îzna te heye herî xwe banyokî û xwe bişoyşî, xwe paqij kişî. Sabûn tenê nadî xebatê de. Xêncî wê yekê tu dika rojî eyda da, rojî eyda da. Tu dikarî çi dilê te xwestiye, dev zirnê lê dixî, em bêjin şabûneke mezin dikî nava malê de, her tiştî nanê miriyê xwe derdixî, ew pirsa heye. Lê ew pirsê başqe ye. Çi dibêjin wekî gere xwe neşon, çi dibêjin gere ser çavê xwe neşon yanê ranezên, ew pirsê wisa teze ez dibihîm, teze ketiye guhê min de. Ah, baş. Yanî ez çira van pirsa didim çaxê ez nema ez dibînim milet dibêje û ez dixwazim çaxê bizanbin rastî çi îzin heye çi îzin tune ne. Û yanî gelek problem hene gelek tişt hene çaxê merî gerekî bizanbe keko yanî ça çi tê derbaskirinê û ça gerekî bê derbaskirin. Esa jî dereqa roje eger mesela keko ez dîsa dibêjim ev rojê me berê hemê em ev roja dest pê dikin û carna em tînin ev rojê me hemberî rojê yanî Ewropiyan niha dikin. Niha 25 me Christmasa wana dest pê dibe herê ev Noel Noel çe dest pê dikin. Ev na ese yanî Ese pêşkêşa keko yanî diyarî didine didine hev diyarî didine hev û lê tê bîra min çaxê rojê eyde diya min radibû diçû diya min bavê min radibûn diçûne eger xwişka min a mezin mêrkirî bû zewicî bû digot em diçine eyda bêjim kulîrkê yan em diçine eyda zînê yanî diçûn yanî eva Bal me ez nizanim zanî eva gelek min re me eva jî wek ev kawana ye yanî em jî eyda me me de jî em dikarin pê yanî diyarî bidine hev zaroka re yanî zaroka re diyarî bidin tiştê îsa yanî eva hebîye nav Nava malê de barkê min nebîste lê çi dimîne pirsa zeya Seba zeya diçûn dê bav yanê bira rabûn diçûne zeyî pêşkêş zeyê xwe re dibirin. Ewa yeka hebîye me dîtiye. Lê em bêjin ça tu dibêjî wekî zarok nav malê de ça em bêjin xrîstiyan dikin ne tu zanî binê yolkê datînin û pêşkêşa em bêjin ev tiştê êsta bal me tune bîye. Na ez evî bêjim Ez zanî ça bêjim ey em na bera dibin têne mala dê bavê xwe yanî dê bavê xwe baş naylinî tenê naylin jî. Aysa nav me de hebîye ez nizanim ev ê pirsê gerekê em bidine cevirê ber lalişê helbet vê hela em na evî pirsê bizanbin. Yanî dikarin zarok bên Hemî mala dê bavê de berav bin û vê rojê yanî Ew pirseke xweş e wekî cihal bikarbin dê bav tenê mane heta roja îro jî ewa nava miletê me de hebîye û gere hebe jî. Wekî nekirine gere tiştê sa çêbe. Wekî kal pîrin tenê mane zireta wan çûne cihê bûne û wê rojê wan rojê ezîz bêne bal dê bavê xwe û pirseke gele mezin e û gele xweş e. Ez nizanim divekî ev tiştekî îsa nav nav baweriya me de heye, nav dînê me de heye. Divekî niha ne rojê êzî de tê kirinê lê rojeke dinê tê kirinê ez nizanim. Ez ê evî pirsê jî piştre hinekî me Zanî Leyla xwişka min nava eva ne sava dînî zanî ilmê me ilmê şîxadî da Sava em bêjin wefat kirinê, sava pirsê baş û sava şîreta jî gelek tişt hene tê de. Divê keko can çend şîreta bêjî me ev lazim e. Erê xwişka min. Divê Şêxmend pirsê Melik Ferxedîn e. Şêxmend ji bavê xwe pirs dike, bavo min re bêje erkanê me êzdiya çi û çi ye. Vê ferq bang dike sir e. Ji keşkûlê derdixe dur e, boy ferqê xwe him dixûne, him boy şêxmendê xwe him dixûne, him veçire. Divê dayika te delal ne meha tu xwe dan kirî. Ji av û agir peyda kirî, xewa şevê boy te xwe heram kirî, periyê devê xwe boy te par kirî. Divê bavî hosta ye, eva mala pê wî perwesta ye. Kiryameta wî rû erdê kiryameta Xwedê ye. Û careke din dibêje, Law şîretê min fere ser te ye. Wextê bavê te kal bû, hîle bû, çoka de sist bû, fere ser te ye, milê bavê xwe bigirî çayîr çîmana bigerînî. Roja wefatbûna bavê xwe, bavê xwe veşêrî, xêr xêrata pey re bidî û tu car navê wî bîr nekî. Ewa şîretê me ne. Şîret a hêja te ça got te got wekî dê bav tenê mane an rojê ezîz yanê rojê başqe cihalê wî neferê wî to bin bêne bal ewa pirseke lape mezin a ji vî qewlî de ewa pirsa dibêje me da. Erê yanî eva ça qedirê dê bava ça gerekê yanî ziyaretin dê bav gerekê bê girtinê. Hova yek pirsekê dide divê Rizgan Amoyan dinivîse divê ke ku rojî Xirdinewî mecbûr e gişk bigirin yanî kê navê wî Xidir û Eylaz e. Na na. Hecî Rojî rojî Xirdinewî ser hiba dilan e. Kê girtiye kê negirtiye. Mecbûr e ser cihala yê nezewcî. Lê wekî navê wî Xidir be yanî Eylaz be ew tiştekî suç navê mîro navekî başqe ye ez cihal im û pirsa min heye hiba dilê me heye ez dixwazim wê totka sor bixwim çima ger ez negirim ew yekî nexwişkê kî pê re tê gere bigire xwaze bira bigire miraz bexş e mirazê gişka jî pê re tîne miraz bexş bûn ne tenê zewac e miraz bexş her tişt e. Rast e. Keko niha warê em pirseke hinekî yanî bi giring jî yanî em eşkere bikin vekin hinekî. Erdê me Kurdistan e, axa me ye, axa kal bawe ye, lalişa me ye nûranî ser Kurdistanê ye. Em Kurdistanê ne, ji em xaxa ji wir hatine yanî ev axa me ye. Lê niha gengeşeke esa mezin çêbûye navbera Êzdiya de û Kurda de. Yanî nîvî dibêjin em ne Kurd in, em Êzdî ne, nîvî dibêjin em Kurd Êzdî ne, em nizanim çi dibêj yanî bi gelek gelek tiştê em xwe xwe esa yanî em hemî ça dibêjin 72 govek boyê xwe ve Êzdî ne lê ev Ev problem bal me Gurcistanê tune bî rastî yanî me timê jî gotiye welatê me Kurdistan e axa me ye yanî lê niha eva gelek tişt isa çêbûye yanî ziman jî te hêja got zimanê me yê êzdikî dive ke eva nav me de rûnse bi avtomatî avtomatîk çêdibe yanî me hesa digot êzdî êzdîtî lê ku ne ku bi fikreke yanî xirab fikreke tiştekî îsa nav me de ev tişt tune bûye. Lê niha eva rastî jî problem e pirsgirêk e. Tu çawa vê problemê dibînî û û çi dixwazî bêjî? Yanî milet milet çaxa gerekî hesa milet cuda ye, dîn cuda ye. Yanî ev dînê me jî baweriya me jî eva helê wek bawerî ez hesab dikim eva bawerî ye. Yanî eva ne ku tenê dîn e, eva kultura me ye, eva yanî dîroka me ye, eva rabûrûstandina me ye, yanî tomarî ye, tiştekî zaf e jî wek êzdîxan em dibêjin. Yanî tu çawa dikarî va evî pirsî şirovekî û bi fikra te Gerekê gerekê em şer wan ev tişt navbere û yanî miletek çaxê bi zimanekî diaxive û û û axa axa wê jî Kurdistanî ye ser axekî ne gerekê bibine dijminê hev. Na Xwedê neke bibine dijminê hev. Ne nêrî wê yekê çaxê me gelek me biborîne me me gelek yanî ev gelek zirar jî dîtiye destê hine Kurdên misilman de jî yanî ev jî hebûye, ev jî helbet ne gunê wan bûye, ev jî gunê dewletê ye, lê ev jî çêbûye. Yanî tu ça dikarî şirove bikî? Xwişkê zanî çan e. Tîretî nava milet de çêdibe. Gere çend çênebe. Wan mêrka jî dibêjin divê em bavê Êzdî ne. Ewa balkê gişka jî pê hesiye, gişk jî zanin çiqa me çû em çûne Iraqê, em be çûne ber Lalişê me re gotin te gere bizanbiya nas bikira Xoşavî Bobekir. Te nas dikir barkê wî dihat diçû hevalekî me baş bû. Îca ew em çaxê çûne wê derê têlê xistibû gotibû herne Hewlêrê ez ê bêm pê pişa we. Em çûn me re gotin ku herne ofîsê ofîsa Kurda bû ya Berzanî bû. Em çûn li wir. Goran bû famîla wî mêrikî yanî navê bû serokê wê ofîsê bû. Îca cû xeberdan çû îca gela lawkê me Gurcistanê. Biborîne. Biborîne ke ku çi biyandû. Ke ku binêre programê nikarin bikevine programê binêrin û nema jî telefon dikin biborîne. Tişta neke, tişta neke xwişka min. Îca xwişka xwe re bêjim ez jî lawkê me êzdiya ji Gurcistanê ji Ermenistanê çûne wê de gele haşa xûjandî kiribûn. Îca ez jî dixwazim ji gazî jurnalîsta kiribûn, jurnalîst hatin çûn em sê kes çûbûne wê derê. Îca gişk bela bûn em man û dorberê wî meriyê wî hat man. Ez jî jê re dibêjim hem êzdî ne ha êzdî ne êzdî ne ha êzdî ne. Ez dixwazim bêjim weke em hatine seba Lalişê em hatine gazî me kirine konferenseke mezin çûbû wê derê. Îca ewî tirê ez dixwazim bêjim xwe cida dikin îsa. Hema hêrsa wî rabû rabû got bavo tu çi ji min dixwazî ez jî bavê êzdî me. Got hem hem kişk bavê êzdî ne got we dînê me xwe kiriye. Min re dibêje. Divê ew qewl beytê û dibêjin em gişkî fam dikin, em zanin çi ye. Lê divê em Qurana wan dixwînin, em qet tiştekî fam nakin. Erebî ye, ez erebî nizanim baba, tirkî zanim yanî soz mesele xebereke dinê zanim. Îcar ez dixwazim bêjim zanî gelek jî vira rastî meriya tên divê ruhê min ruhê hêzciyan e. Hûn çira ji me ew me berî me didin yanî hûn çira me hilnadine bar xwe. Ez dibêjim rast e. Tu dibêjî bavêzdî me ser çawa. Îro tu bêyî soz mesela tu mirîdî, tu şêxî yan tu pîrî tu kî? Virat pirseke giran e. Tu herî xwezgîniyê qîzê hêzca bariya te hebe wê bêjin erê ser çawa ser sere tu hatî lê tu herî xwezgîniyê qîza barkî nedin. Yanî ewana neyên xwezgîniyê qîza we. Eva vira çêbû ça dîn dijmin. Lê ewana em zanin, em dibêjin em êzdî ne. Ew jî me re razî ne, dibêjin erê em jî bavê êzdî ne. Ewa pirseke hat vî cureyê pirtikî giran e, ewa pirsa Leyla xwişka min. Ez dikarim bêjim wekî ewana gişk jî wextekî ji me bûne, ji me çûne. Erê lê te çawa hêja got dîn dijmin e yanî ev dînê îslamê dînê dînê misilmaniyê yan wana hilda û pê re jî hildan û bûne dijminê dijminê miletê xwe. Bûne dijminê miletê xwe nîvî yanî Rast. Disa ev jî yanî hene fanatîk. Nek gele êzya ema Sûriyeyê Îca zorê dikirine ser wan de digot gere Sirmaniyê ser hildî. Xwe xwe wana. Îca dixapandin digot em hêja digot ji Lalişê hatine mîr Rabiya Sirmanî hildaye dûrîn dawa wî pêk hatî. Îca gelek xapiyan gelek jî anîn dînê xwe guhastin. Xêncî her tiştî ewa dilê zanî ew pakalênya kal bavê me bavê me em aha kalkê me ew dilê wan de hebû. Ew mabû ew ça dibê nûna tiştekî tehl di dila de mabû. Got digot wekî îro tu êzdî xwarina destê wan nedixwarin. Wekî êzdî ku çû mêvanê wan êzdî nanê wan dixwar firaqê xwe radibûn davîtin firaqê xwe mal de nedihîştin digot êzdî ha heram kiriye. A li vî cureyî pirtîkî dilmayîneke pir mezin çêbû. Pirtîk na heta niha heta roja îro jî cî hene çaxê dîsa ayîsa serê yanî êzdiya dikin lê ez dîsa dixwazim bêjim eva dîsa dest vê nezaniya wan naye û ê çira çira tu nanê filan dixwî yanî nanê êzdiya tu naxwî yanî eva jî tu zanî rastî jî ev tiştê hêsa eva ne tiştê biçûk helbet tiştê biçûk biçûk top dibe û Û rastî jî ne ku tenê ev kê jî tîlava na nav her fermaneke îcada jî hebîye û elbet ev e lê ez bawer im merî dikare hev ra hev ra xweş bijî hev ra alîkar be yanî kok yek e yanî dîn dîn îro heye binêre niha Ne ne baş ewa dînê dînekî dinya temam bi ser hîmê wî dînî hatiye çêkirinê û tu diçî di vî dînekî dinê qebûl dikî. Yanî ewa jî. Ewa jî pirsgirêkeke mezin e. Keko tu xafa zanî. Êzdî me diçin dînekî dinê qebûl dikin. Rast e, rast e. Yanî ev jî yeke dînê çarê temamî ez dîsa dibêjim havênê mirovatiyê hemî hîn kir hemî dîn tu divînî. Her eydê me yanî eyda me dest pê dibe û pişt re eydê dinê tên û Tê wê wateyê çaxê ya me rast e, ya me rast e yanî ya herî rast ya me ye û ev dînê xweşikî eva ne ku tenê eva kultura miletê me ye. Kultur e. War eva kultura miletê me ye. Eva eva tora miletê me ye. Yanî û tu û gerekê eva bê xweykirin. Gerek eva bê xweykirin ke ku eger eger ne eger ne emnî bên nizanim îdî reformê bên ez zanim gelek ça te êja digot axir em jî dixwazin bibin êzdî em ça bibin êzdî ê tune ne qerara dînê me tu nikarî bibî êzdî. Na nikarî bêjî nikarî çêkî go zanî ez ê pirseke biçûk bêjim. Bêje bi şîreta we jî keko ez dixwazim çavê te Bira erê xwişka min go kulfetek zaf dînê xwe hez dikir. Sava dînê xwe dîn dibû. Digo wekî ke pirtûkek yanî defterek yanî şîretek cîkê hebe ez ê herim esepê bihesim. Masa derbas bû wextekî dînekî dinê qebûl kir. Dînekî dinê qebûl kir, çendek derbas bû dînê sisiya qebûl kir, dînê çara qebûl kir. Ma êdî aca dilê wê danane, panca dilê wê danane çi bike? Pirs pirsyara gotinê go zanî çi ye go yekî kal şêxek go vira dimîne go here bal şêx giliyê xwe jê re bike wê te re dermanekî ew bike. Rabû çû mala wî kalî kalê gotê ewî kalê re giliyê xwe kir kalê gotê gote here mala xwe go ez ê cavê te re bişînim. Ew jinik rabû çû mala xwe çendek kete ortê xortek hate derî xist û nûna pasîlke çêkirî qutîk çêkiriye dayê de got ew kaxazek ser namaka dayê got eva şêx te reşandiye. Anî vekir ew qutî vekir dîna xwe dayê wê bi Turka bi Turkê berê ew ê spî yê şûşe. Wê binda hundir da xweliya sor e, ser ra xweliya qîçik e û reng rengî çend renga esa çêkiriye. Pembû jî daye ser de wekî hev nekevin. Û namakê xwend got hilde ew ê pembiyê ji wê bitûlkê dexe û bitûlke ha hev xe yanî bihejîne. Ewê jinikê esa kir ça kalê jê re nivîsiye, dîna xwe dayê ew xwelî hev ketin sor, qîçik, şîn her kes hindava xwe de bedew e. Lê çaxê hev ketin rengê hervê çêbû. Û bin namakê de jî nivîsiye a dilê te li vê gavê aso vî cureyî paqiş nîne. Her dîn sava xwe paqiş e, her dîn sava xwe baş e. Lê dînê te ser dînaran e. Tu gere dînê xwe bihevînî, ticar ticar dînê xwe neguhêzî. Rast e keko can saet xweş saet xweş isa ne. Tu isa hatî dinê yanî her yek bi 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 vî qirarî tê dinê yanî no nîvî hene jî bi ev ka rihê xwe qebûl dikin yanî lê ez dîsa dibêjim ev dînê me ser hemû dînaran e elbet bi kevnariya xwe ez dixwazim bêjim bi dîrokî bi kevnariya xwe Û û ev rojê rojê ezîz rojê ezîz in eva temamiya me ya kanûnê eva rojê ezîz in keko yanê êzdî yanê rojiya digirin xilmetê dikin xêra belav dikin ne hindike mehekê temamiya mehê yanê dest pê dikin dest pê ke ya hê noyembêrê de dest pê dibe Dest pê dikin rojê şêsiman rojê xudanan yanî dest heta niha jî rojê êzî din ev rojî têne girtin. Nema jî biborînin. Nema jî ez dibêjim gerekê ev rojê me gerekê yanî Ema rem e. Ema derkî xêrî gerekî bona ne bona Êzîxanî û bona temamiya milet gerekî bê vekirinê wan li roja. Amîn, amîn. Ha dirûzger tê kirin, haqa xilmet tê kirin, haqa xêr xêrat tê belavkirin. Temamiya bona temamiya însanetê milet dua dirûzger dike ne ku tenê bona xwe û êzdîtiya xwe. Û ez nema dîsa dibêjim wan rojiya de keko rojî. Tu tu dikarî tu dikarî tenê rojiya bêjim sa çê dibe tu çê nabe tu nikarî wan her sêka bigirî tu dikarî tenê yekî bigirî sa çê dibe yanî çê nabe. Çira çê nabe? Tu nikarî gişkî bigirî. Gawa din me ewê pirsê jî got. Yê nikare. Na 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 bêjim na na ne ku keko ev femdarî ye. Yanî zanî çane dibêjin gerekê rojî kit bêne girtin yanî sê rojin sê hanî tu gerekê rojekî bigirî hanî gerekê sê roja bigirî. Yanî di roj çê nabe. Ez nizam min isa bihîstiye ez dixwazim evî pirsê nema jî didim. Mesela çê nabe mesela niha ez xwe xwe xwendim ez bûme nebûme min rojî girtine lê niha hema yanî ev emeliyat ev ke keke roja hema sêşemê şebeqê ez bixwazim jî ez nikarim nema çaxê diçî wê xestexaneyê ha derman didine te ha nizam çi wê bidine te ev bikî lê bûna min eva gelek ev ke Çawa te tiştekî indokî, tiştekî te kêm dibe, yani ez hîn bûme nikarim. Û çê dibe çaxê ez bêjim çarşem pêşemê bigirim êdî yanî jî duşemê de rojekê pêş de bigirim yanî yanî ez nizanim eva ay eva pirs ça merî dikare. Ez xwe xwe jî te re rast bêjim nizam çi dimîne tu dibêjî sê roje ser ew sê heftiya tê roj girtinê ferz e. Wekî tu digrî tu gere ket cot hesab nekî gere bigrî gişkî. Lê ya te hêja te ça tu dibêjî hebe dermana dine te de tê pê re avê jî bixwî tê wî dermanê jî bixwî ew ne gune ye êdî ew gunekariya te tê de tune ye. Na lê dikarî bêjim paşê pişt re yanî pirsa min çi ye çaxê te pişt Nizam ez wê yekê nizanim lê wekî dilê te xwestiye tu zanî wekî dilê te ew dibe tê paqij bî pê re bigire ew normal e. Lê hesab e ne hesab e nizanim ez nikarim te re bêjim. Lê çi dimîne wekî tu min pirs kî ça benî adem ça em bêjin fikrê me ça hene. Wekim îro nikaribe ez bal Xwedê diborînim ez dibêjim belkî tu min biborînî ez vê rojê nikarim ez ê rojtira dinê bigirim. Texmîn ez dikim wê bê qebûlkirinê. Spas gelek yanî gelek nuansê dînê me û baweriya me hene ke ku can gerekê yanî nikarî te her tiştî bizanbî lê bere bere helbet em ê hîn bin. Keko dîsa warên em niha hinek peyama bixwînin hinek gelek temaşevanê me hebûne pirsê wan hebûn û Xêratina wa jî dikin. Eger rêjê me niha bîne ser ekranê, em ê van peyama bixwînin. Derwêş Serhedî dinivîse Silav û rêz ji bo temaşevanên Berbang TV, ji bo Leyla Xanim û Şêxê Hêja, bila Eyda Şêşims temam Êzdîxanê û temîma Kurd û Kurdistanê pîroz be. Amîn bira pîroz be. Yanî ev Wezîrê Kinyazî Mîrzoyê ve dibêje êvar baş xwişka Leylê mêvanê me bi xêr hatiye ser çava kek wezîr spas gelekî eva Kure Mehmet Çakmak eva temaşevanê me ye her tim e êvar baş bernama wa bi xêr serkevtî û boy wa xwişka Leylê û mêvanê wa xêr hatine weşan xweş silav û rêz silav û rêzê me jî te re hene spas Liyana Nadirî dinivîse êvar baş Leyla xanim bi xêr hatî mêvanê hêja. Spas xwişka Lempîr, Qelat Aylaz dinivîse dest we xweş be û xizmeta we qebûl be. Em em vir em dibêjin xizmeta we lê em na dibêjin timê xizmeta we qebûl be keko e. Îbrahîm Çernoz dinivîse şev baş silav rêz xwişk û birayê hêja û ezîz hûn her hebin bijî azadî. Bijî helbet dinya timam azadî dixwaze. Erê Xwedê. Min ew ev pirs min xwendibû çaxê kekê Xelîl Elyas dinivîse çaxê tenê kur û keç dikarin rojî ji ber desta bav û dê xwe bigirin. Cemal Valo dinivîse şeva me hemiye baş be xwişka Leyla û ya mêvanê te û hemî temaşevana jî spas gelek ya te jî Cemal Valo dîsa dinivîse belê xwişka Leylê tu rastiyê dibêjî zimanê ziman gelan hebûna wan e û hebûna ziman hebûna me ye hemiyan e hebûna me ye ziman erê Cemal Valo dîsa dinivîse tu tu dipirse çara çi ye Çare çi ye? Îro ne wek berî 30-40 salî zanîstî pir li pêş ve dibe em li hev bigirin û xwe. Kom ser hev kin û xwe bi rêxistin civakî civakî sivîl çêkin. Yanî em hegê pişta hev bigirin yanî wê her tişt baş be. Eva helbestvanê me yê nav û deng e Serhed Adir dinivîse silav û serketin ji wa re xwişka Delal û mêvanê te re. Spas gelek Serhed gelek gelek spas. Temaşe me dikin. Huseyîn Emîn dinivîse Leyla Xan silav û rêz li te û mêvanê te yê hêja re ji wa re Bernameyek serkeftî dixwazim. Spas gelek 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 spas. Hêrîkina Sîboyan divê serkeftin ware çi bername têr tijî ye. Spas gelek xwişka Hêrîkinas. Rizgan Alyan dibêje kek û rojî xidinewî min eva got tenê Xidir û Eylas dikarin bimînin devrê seretê dibêjin eşîr bavê eşîrê ye. Yanî eva gotin nav me de heye dibêjin eşîr bavê eşîr. Eşîrê ye timê hisa bû. Kirîvtî hebû keko lalîka soyan dibêjin êvara we bi xêr. Kirîvtî hebû keko sa tê bîra min yanî heta ando çildergûşî de nîçe sitiya Leylî û kek Tengîz bira êzdî êzîtê sor silan. Xwe û silane xwe êzî tê sor wa xwe ke helbet tiştekî îsa dinivîse. Û spas rojî dilê xwe sax bigire te. Rojî digo merî bi dilê xwe bigire ev rojî tê hesabkirin. Helbet ev e her tişt gerekê ev bê. Yek dinivîse apê me lê kê ye nizanim keko can helbet ev e. Hevalê Ûso dinivîse gelekî spas dikim ji bo şîretê te şêx Kek û te re dinivîsin gelek spas Elî Osman Îldirîm me re gul şandine bira jiyana wî jî gul be Nûredîn Çûbarî dinivîse şev baş bi minên bi xêrê bimînin di xêrê de Xwedê xêrê bide te jî gelek gelek spas eva mêvan temaşevanê me bûn nivîsî bûn keko keko ez dixwazim te hinekî borcê Şêxê Şemsanî çi ye keko? Şemsaniyê de. E ocaxa wa yanî kê ye ber ocaxa wa erê û çi ye borcê Şêxê Şemsaniye? Borcê de maşê wan tu gere bêjî maşê wan. Maş ez biborîn erê yanî. Seneke. Malê Şêx Şemsiya tu rind zanî nehe pisê Şêx Şems bûne. Em şêbavikan in. Maşê me kaniya spî ye. Kanya spî lalişê de ew maşê me ye. Xêncî her tiştî şêşimsiya bisk destê wan dane. Biskê êzdiya. Û em kî dîsa heye. Biskê yanî zaroka çaxê erê biska. Destê şêxê şêş e. Şêxê şêşims. Şêşims e. Tenê wê derê pirsek heye şîxisin şêxê şîxisina biska me hildidin. Ewana biska me hildidin. Xwişka xwe re bêjim. Ew êdî borcê wan kaniya spî ye û biske û hemî kî birê axretê ne eşî min bêjin berekê me êca çiqa hene ew tu berek hene em şêxê wan in. Yani birê wan. Lê hûn mirîdê kê ne? Lê hûn mirîdê kê ne keko? Em mirîdê şîxisin in. Şêxisin nerê mirîdê şêxin. Tu bi xwe xwe tu çûyî yanî te çawa got têja xeberdana xwe de tu çûyî xwe xwe lalişê û tu çûyî ber kaniya spî helbet na. Erê erê. Ez tiştekî ha bêjim. Em çûne kaniya ber kaniya spî em xwe mor kin. Em çûn tu barkê wan nas dikî Vîtalîkê Nabiyêv bû û Şalîkoyê Takê ew ê doxdirê dirana te nas dikî wana. Em her sêk çûne naka min şêxek hat min got ez dixwazim xwe mor kim. Ger avê ser te dakin ça em bêjin dikin. Êca min pirs kir min got tu çi şêxanî? Got ez şêxê Şêxûbekra me. Min got bavo min got ewa tu çira vira sekinî got ewa maşê me ye got tu şêx bavikanî min negot ez şêx bavikan min got ewa maşê me ye tu şêxê bavikanî min got erê ê divê gişkî tev hev biye di çecîkî de Vir jî tev hev biye. Belê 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 tev hev biye. Gelek tişt tev hev biye yanî. Yani dixwazim bêjim ewî camêrî digote me digot kê pê re giyand ha. Îro ez im ber, sibê diqeme yekî dinê bê ber. Lê ez çiqa zanim, min çiqa bihîstiye, min çiqa ji îlmdara jî pirs kiriye, gotiye wekî kaniya spî maşê mala Şêşimse. Lê helbet kêm in, helbet kêm in yanî kerê Şêşims lalişê kêm in, nema jî ser hevber hev digoyzin. Diqewime şî nizam êdî çi cure çê biye wê derê. Êdî haqa nikarî pirs kî. Lê ez pirsê wê dibêjim wekî tiştekî ha heye. Malê şê Şimsiya gelek in wê derî langê malê şêbavka heta roja îro jî em hev re xeber didin û pê telefon melefona wê derî mane hatine vira Almanyayê jî mane vira Fransiyê de jî hene. Ê pêce ne malê şêbavka. Yanî milet bela bîya ke ku canisan e zanî ê pêcenê nîvî hatine Ewropayê nîvî vira kê mane xwe tu zanî îlay van qemandinê dawî çi Şengalê hate kirin erê xelk ev jî heye xelk direve ke ku ê vale miletê me. Xwişka Leyla dixwazim pirsekê bêjim naka milet me dibî me zanî min derxist tiştekî sa dilê min va hat zanim gelek şî tişta sa dikin dixwazî şîn be dixwazî şayî be wekî ber texte serwêrtiyê kê dike em bêjin dolebaşî kê ye salxîkê em vedixwin wekî xêr be em dibêjin bira ewa ji vê xêrê misqalek du misqal bigîje wan xort wan qîza yê hatine qirkirinê Şengalê û bê xêr bê xêrat çûne bê kefen çûne bê şêx bê pîr çûne. Wekî şayî be em dibêjin bira şayî malê wan de hebe malê pêşsekiniya de hebe û bira eva vî texteyî vî ewî bigîje wan de xêr xêratê wan jî qebûl be. Xwedê saet bibêjim ev tiştekî gelek baş e. Ez dibêjim dixwazim wekî milet bibî û a dirozgê xwe jî rabin bikin û wan xort û wan qîza yê dînê me xwey kirin. Zanî go hela yê berê reva wedê revê reva mezin çaxê em ji Tirkiyeyê direviyan. Go îdî ser hidûd yekî pîr sê kurê wî we girtin. Go gotinê de me te girtiye werê dînê me bihebîne terka dînê xwe bide. Go yanê em ê kurê te bikujin. Her sê kurê wî şerjê kirin digo hola hola Sultanê zîdê sor e. Anîn sêl sêl sor kirin dayîne ser serî. Go heta zimanê wî dilpitî digo hola hola Sultanê zîdê sor e. Em tucar bîr nekin wan pirsê ha. Wekî mezinê me rehê xwe dane. Heta vê paşwextê jî tîwa 2014 bû ne? 14 bû belê. Erê. Wan xort te wan xorta dinêriya merî hizmekar bû wan xorta binêriya. Dest pê wan girê dabûn, kê dabûne ser siyê wan digot digot dînê me bihebîne em ê te berdin. Ewî digot sultanê disore kê riskê wan dixistin serê wan jê dikir. Ewa zanî tiştekî sakiriya dinyalik hişyar kir wekî Merî dikare rehê xwe seba dînê xwe bide. Wan xorta sa nîşa me cimatê kirin, nîşa hemû kesa kirin, wekî rastî jî dînekî mezin e, em seba vî dînî dikarin serê xwe bidin. Esane kal bavê me anîn anîn giyandine roja îroyîn û eger em inda kin rastî eve gunekî mezin e. Yanî xaxa wê gorê de elbet bizvirin eger tiştekî îsa biqevime jî. Rastî jî îsa ne. Heko andoyê me wek hercar dixwe zanî timê pirsê hinek kontr dinivîse. Dinivîse wa şemsê me kiriye şêşims. Divê çira wa şemsê me kiriye şêşims. Digo çira wa kiriye şêşims. Ando ra dibêjim ando xeberê te ser çavê min lê bizan be. Şems melek e, jorê ye. Rû erdê dîwana dîwana Şîxadî de îdî benî Adem rûniştine. Xwasê dîwana ye. Îdî ewna ne şems e, ewna şêşims in. Ewna benîkî nûna min te bûne, bûna her kesekî me bîye. Lê melek şems e. Em nikarin benî Adem têkine melek. Aha, aysa yani eva jî cava pirsa ando. Keko îdî yanî saetekî zêdetir e, saetek 20 deqe îdî em yanî diaxivin. Ez dixwazim tu ay cahilê me re çi dixwazî ne ku tenê cahilê me êdî re yanî eva eydeke eydeke gelek ferz e, eydeke gelek giring e û pê re jî eydeke gelek yanî xweş e keko can. Yanî tu corekî xwe paqij dikî, corekî bi yanî yanî tu dicadînî tevê yekî yanî bê girêdanî yanî biborînî yekî pişt re jî kêfa xwe dikî eyde yanî berav dibin vira Ewropayê jî eger bêjim mala de na salona de berav dibin yanî eşq e eşq jî timê baş e yanî ça jî hebe erê Tê çi bêjî cihalê me re, çi dixwazî yanî gilî te yê dawî wana re wek şîret yanî bi şîret tu dikarî tiştekî bêjî bi. Mûsa pêxember bi gelek gotinê te yê dera xwe Mûsa pêxember hene keko can. Tu dikarî hey çi dikarî cihalê me re bêjî. Bira cihalê me xweş. Dinyayê re temamiya dinyayê re miletê me temamiya re miletê me guneh ye keko can. Dixwazî êzdihan dî dixwazî dubare jî Kurd têne qirkirinê çiqas hatine heta roja îro tu dibêjî dibînî Efrînê çi diqewime. Yanî em miletekî gelek milet hez in em em yanî remî hemiya re dixwazin. Hemiya re dixwazin. Eva wisa ne. Tu çi dixwazî bêjî? Cê ewil dixwazim bêjim bira eyda we mibarek û pîroz be. Hezar eydê ha bibînin bi dilê şa. Ya di do ez dixwazim bêjim bira bihariya we ticar inda nebe. Zanî miletê Musa Peko destê xwe kamerî nexe kerema xwe dengê te tê birînê. Erê miletê Musa zafî çetinayî kişand. Em gişk zanên ew nivîsar heye ew ana jî dibinîsin miletê başqe jî dibinîse zanin. Ez dixwazim bêjim me cihalê xwe da ticar gumana xwe nebirin. Ew rojê bê wê dewleta me jî çêbe, wê tifaqa me jî daha zêde be, her tiştê me jî wê baş bin ça hat cût noka çan in em ê wan zêdetir bin. Amîn, amîn, amîn. Amîn kak can. Ez jî ez jî niha ez dibêjim em sêşemê de rojê me dest pê dibin. Ez niha de dixwazim Pîroz kim, kê roja digire bira rojê wana qebûl be, bikeve ber qeda belayê keko. Bira çawa çawa te got bira pir carî eydê xwe û rojê xwe derbas kin. Bira zarokê xwe hûrikê xwe dora xwe berav kin. Ev Erf edetê kevnar bira bê xwekirin, bira zarok bibînin, bira zarok bibînin, çav bidin, bê xwekirin. Îro çaxê zarok bibînin, sibê çaxê mezin bibin bêje ê tê bîra min, îro ez ça dibêjim, tê bîra min nema dihatine mala me, diçû nema dayika min ev tişt dikir û nema jî ew nav me de rûniştiye. Eger em jî Her yek temaşevanê me yê delal jî eger hûn malê xwe de van tişta bikin, yanî sibê zarokê we yê mezin bin, dibe ki îro nakin lê sibê vê çaxê mezin bin wê bê bîra wan bêje wey dayika min ev tişt dikir, em gerekê bikin. Eva erf edetê me ye, eva rabûn rûştandina me ye em gerekê bikin. Dîsa dibêjim bira Yanî xêr xêra em dikin jî bira qebûl be. Amîn. Bira qebûl be, bira bigihîje wana. Bira ev kêra jî hebe, miriya re jî hebe, bira ewna jî ber mîrê xwe daha çê saet qewata miletê xwe bin. Saet qewata miletê xwe bin bira. Bira Xwedê derîk wê milet re, milet wê zêrandî re, miletê wê gune re bira derîkî xêrê veke. Xêrê veke û û çawa dibêjin, çawa te hêja got, yanî haqas tofan se serê me re derbas bûne, em hene û em ê hebin dîsa. Keko. Em ê hebin, em ê hebin wek milet jî em ê hebin keko can, wek milet, nema koka miletê me ev e, Êzdîxan e koka milet û wek milet jî em ê hebin. Yanî piştî çawa rojê me dibêje, piştî tariyê Ronayî tê keko. Piştî wê rojê kin tarî niha çiqas tarî ye em dikevine firaketê ronayî tên. Û issa jî hilbet wê miletê me rojekî bikeve ronayî û miletê me wê serkeve. Yanî amîn bira ev tişt bibe û dixwazim tu jî bi Bi dahakî niha dahakî temaşewanê me hemiya bikî keko yanî milet bikî û bi vî ve jî em bername xwe serhevda bînin û ez dîsa carekî jî spasiya xwe didim çaxê te îro wade dît tu bûy mêvanê me ez dikarim dîsa bixwînim hêja bînbaşî axê dinivîse divê êzdam êzdayî ez hîvî me hîvîdar im ez ne dîn im Ez baweriya Êzdiyê jorîn im divê erê. Ez ne nim ez baweriya Êzdiyê jor im. Êzdî me ez hêvî hêvî me hêvî me hêvîdar im. Erê hêvîdar im. Ay nema ji me hê xwe dawa kir ewa hêviya xwe hêviya xwe em inda nakin ti car. Yanê bi sebrê dinê ava biye û xwe inda nekin, qirarê xwe pêş da pînin. Û barkî Xwedê zorê ye wê ese rêkê me re veke û riya me wê riya me gişka baş be. Ê baş be. Spas dîsa gelek spas temaşevanê ye eserî de rojî va rojî hûn digirin bira qebûl be eyda we jî mubarek pîroz be keko isa jî bi şexsî bira eyda te bimbarek pîroz be yî neferê te sihet qewat bin bira destê va ser milet be keko can û tenê riya tenê rêke rast û dûz nîşan milet kin û milet pêş de. Gumana me Xwedê. Spas gelek xatirê ve temaşevan hêja heta yekşema dinê bimînin saxî silametiyê de. Baş bin milet.